دەماوە تەف دەخۆش بێ هەموو شۆپینەر و بینەرانی پۆدکاستا بکوردی اونجارەکە دی بخێر هاتن و خەلەکەکەن و ژێ پۆدکاستی ئیرۆ بڕاستی مژارەکە گەلێکی گرنگە و تایبەتە و میێوانێ مژی کەسایەتێکی تایبەتە ئەوژی برێز مانی ئەفرینە گۆ پاشنەڤاویژی گرێدایە بحەزکردنا ئەفرینێڤە ئەو بخۆ خەلکی ڕۆژهەلاتی کوردستانە لە نۆڕۆژ دمینێ gelekî bixêr hatî birêzmanî mêvanekî xoşewîst vê podcastama. gelek spas ji te re Dikter Zara. Ez jî gelek keyfxweş im di xizmeta we de me. Spas gelekî ji bo tevlîbûna te bi rastî mijara Rojhilatê Kurdistan û Îran ya herî germ e yanî dinya berê havîne lê germbûna vê mijarê zora vê jî biriye ji ber wilo jî bi rastî min dixwest ti mêvanên bê em gelek yanî tiştên giring hene taybet ser Rojhilatê Kurdistan ji şopînera bi ji ware bidê naskirin. Yek jê bi rastî ez dixwazim bizanibim pêşî ew tabloya siyasî, tabloya ew hevpeymaniya got nav partiyên Kurdî de çêbû li Rojhilat di piştî destpêka got şerê Amerîka û İsraîl û Îranê dest pê kir û ew li hevkirina we çawa çêbû giha çi qûnaxê niha vê demê gelek deng jê nayê min dixwest pêşî vêna ji min bidî naskirin û ser çil hev kirbûn yanî. Kerem ke birêzmanî. Gelek spas. Dikter Zara wekî em hemî zanîn li Rojhilatê Kurdistanê berê cenga sî û neh rojeya Emerîka û İsraîl li hember Îranê de Kurd xwe amade dikir ji bo vê cengê. Li ser vê esasê hatin hevpeymaniyek çêkirin ke amadeyiya wan hebe ji bo her guhortinek ji debera me li navçeya me çê bibe eger beşdariya cengê bikin çawa bi hev re beşdariyê vê cengê bikin û çawa çarenûsa Rojhilatê Kurdistanê bi hev re çê bikin. Lê çil roj Emerîka û İsraîl li Îranê xistin lê em hevpeymaniya hizbên siyasîyên Kurdistana Îranê navê wî ye çi çalakî nekir. Çima çalakî nekir em ê bas bikin çima çalakî nekir. Lê armancê wî çi bû? Armancê ev hevpeymaniya li ser binemayê li ser esasê 15 xala çêbû. Xalê eke li ser diyarîkirina mafî diyarîkirina çarenûsê bû. Lê ev çarenûs em dizanin şeş hizbê Rojhilatê Kurdistanê, Partiya Rojhilatê Kurdistanê beşdarê vê hevpeymaniya bûn. Xwendina wan li gor mafî diyarîkirdinê çarenûsa ne wekî hebe. Yanî xwendina wan cuda ye. Ek serbixweyî dixwaze, ek federalî dixwaze, ekê întegrasyon dixwaze, her kesekî tiştekî dixwaze. Çi dixwazim bêjim? Ez dixwazim bêjim ke li navbera hizbên Rojhilatê Kurdistanê dîskorsa cuda hene. Gelek dîskorsa cuda hene. Ev dîskors ev qas cuda ne ke dîskors heye antagonîst ji hember dîskorsê tune ji vê hevpeymaniyê de. Çawa karî bû hevpeymaniya va bikin vêrengî. Belê ev pirsgireka mezinê hevpeymaniya. Me li hevpeymaniyê de Partiya Azadiya Kurdistan heye dewlet dixwaze, dewletxwaz e, nasyonalîst e. Partê siyasî jî heye pijak apoçiye ev dijî yanî li hember dewleta kar dika projeyê siyasî wî li hember
هەبوونا دەوڵەتایە نە دەوڵەتێ داگیرکەرا لێ دەوڵەتا کوردستانی ئەم دەبێژن کورد نابێت دەوڵەتە لەسەر بێ ئەساسێ ئەف دوو دیسکۆرسێ دژێ هەفتوونە نەوە ئانتاگۆنیستن ji hevdûra lê ji ber ev rewşa Rojhilatê Kurdistanê li pre-war stage yanî rewşa berê cenga Rojhilatê Kurdistanê û Îranê dixwastin bi hevra înstrûmentekî siyasî çê bikin em înstrûmenta siyasî bikare rola xwe hebe li vê guhortina navçeyê me lê nekarîn çunku ev cudayiya dîskorsên li vê de bû berbestek bû lemperek nekarin bi hevra institutionalization bikin wata damezrasazî muessese çê bikin yani her tişt tinê li ser ek hevkirina bû hate imzakirin li aliyê wan şeş partiyên siyasî çi çalakiyên dinê lê çê nebû yani dîskors gelek giring e Dr. Zara tu bixwazî bi hevra kar bikî gerek dîskorsê te eger jî ne bi hevra ye nabe antagonîst be bi hevra newa eger antagonîst be nekarê we çê bike li Rojhilatê Kurdistanê xelkê Kurdistanê çi dixwaze li dereceya êkê de dewlet dixwaze li dereceya dudû de hikûmet dixwaze eger tu bixwazî ji wan re alternatîv çê bikeyî gerek bersîve te ji bo wan dû pirsa hebe newa lanî kemê wî gerek ji bo êkê wan hebe yanî tu dibê eger dewlet jî nexwazî anku nekarî dewlet çê bikey gerek bersiva te ji bo hikûmetxwaziya xelkê Kurdistanê hebe lê ez dizanim Partiya Azadiya Kurdistanê Komelaya Zehmetkeşan Komelaya Şorijêr Xebat Hizbê Demokrat wana dikarîn qebûl bikin li Kurdistanê hikûmet hebe ne dewlet hikûmet nek statehood belkî governance şêweyekî federalî yan jî otonomî be yanî ji bo Kurdan otonomî federalî newa lê pijak wî jî naxwaze yanî hikûmet jî naxwaze em tizanî em approach em yanî bi hevra nizîkbûna wan ne bi hevra nizîkbûnekî pragmatîk û yanî praktîkal bû ji vê re damezrawe çê nekirin her tişta çê nekirin çi tişta çê nekirin kar bû be çi tişt kar bû vê planê Amerîka hat guhirtin wana çi tişt nekirin yani go yani me yani bibûre vir de yani ew hevpêmanî hat ji bo qonaxeke eno ew plana Amerîkî goyê dest şerekî bejayî bike wê Kurda kar bêne divê vir de ji bo wê bû ev hevpêman tenê wekî dî te tiştekî wê nîne te yanî sedemê çêkirina wê nema yanî hebûna wê na hûn dixwazin yanî hevpêmanî ji bo aktê siyasî çêbû ji bo aktê serbazî çêbû ne aktê serbazî kir ne aktê siyasî kir ji bo Rojhilatê Kurdistan ji xwara kirin yanî ji bo hizbê xwara kirin ji bo hizbê xwara çûn Kongreya Azadiya Îranê çûn konferansa Spanyayê ji hember şerê Amerîka hatin çûne bereya anti-war front newa anti-war coalition yanî wan tişta kirin
لێژ بۆ کوردستانê çi tiş nekirin çima nekirin wana dibêjin çunke Amerîka planê xwe gihort ferman dawan çi tişta nekin lê pirs ev e Rojhilata Kurdistanê xak û wilata te ye an jê Trumpê ye tu çima nekin bila Trump bêje neçin te çima sekinî tu nedibû bisekin wilatê te ye eger armanca te rizgariya wilatê te ye gerek te hevkar bibî ji legel Amerîka û legel İsraîl lê tu nebî be proxy wana got tu necî Rojhilatê Kurdistanê çi tişta neke tu dibê bikarî bêjî ne ev îradeya min dixwaze ez biçim wilatê xwe rizgar bikim yanî Amerîka û İsraîl çil roja li Îranê xistin çil roja her binkeyekî serbazî li Rojhilatê Kurdistanê hebû wana lê xistin binkeya serbazî nema li Kurdistanê vay te belê te bîran belê diyar rê te wala bû rê te wekirî bû tu dikarî ji te re korîdor çêkirin heta seqez ji te re korîdor çêkirin İsraîl ji te re korîdor çêkir belê kak manî bir dest dixwazim bes pirsekê bikim ji bo em pirs niha civaka Kurdî yanî weke xelkê ne partî yanî li Rojava jî ev kêşe heye niha partiyên siyasî nikarin nûnertiya helwesta xelkiya bike li Rojhilat jî aynî tişt heye yanî ev tişt heye cudabûn ya di duwa metirsî nebû li ser Kurda eger Kurd rabû bana wê plana Amerîkî got piştre desthilata Îranê weket bêtol hildan ji Kurda kir ba êrîş berdaba yanî ev metirsî nebû nerîna te de Dr. Zara tu dijminê xwe re dagîrkerê xwe de tu de cengê dayî te eger bixwazî rizgar bî gerek bizanî ke dibê têçûya wî yanî her tişta bidê tu gerek xwin bidê ji wilatê xwe re nekarî gelek wilat hene 2 milyon 3 milyon şehîd dane ji bo rizgariya wilatê xwe re tu çawa dibêjî wela ez şer nakim çunke Îran li me dixe belê li te dixe lê te rizgarî bixwazî gerek biçî wê cengê nekarî bêjî ez naçim cengê çunke xelkê me dête kuştin li her derî xelek dête kuştin eger ceng çêbe lê ev ne argumentê wan bû ji bo şer nekirin ez bawerî me bi argumentê wan tiştê dinê bû argumentê esasê argumentê wan ev bû ke xwe amade nedidî ev tir tirsê wan ji xwe bû yanî serokê partî hebû digot em ê neçin qetilgahê em ê nekarîn hêzê xwe bibin qetilgahê eger tu hêzê xwe nebe qetilgahê bûna te ji bo çi tişt heye yanî tu nê ji bo kempê xwe partî çêkiriye anku ji bo wilatê xwe çêkiriye eger ji bo wilatê xwe çêkiriye gerek tu bizanî ke têçûyê wî dibê bidê yanî çi qas gerek bi xwin bidê tu gerek bidê yanî nekarî bêjî ez xwin nadim ji vê re înca nûnerayetiya ev jî rast e li Rojhilatê Kurdistanê wekî Rojavayê Kurdistanê me pirsgirêka nûnerayetiya me heye niha jî heye nûnerayetî netewî çawa çêdibe be muessesat û damezrava û înstitûsyonan netewî çêdibe ne be partî siyasî gerek te parlemanê çêkî tu gerek hikûmetek dewletêk çêkî dewleta katî dewleta demî newe an parlemana taravgehî çêkî hemî hizbên siyasî partiyên siyasî gerek di muesseseyekî dewletî da
بهاورا بگهن نوا بله لوانا وان تشتا ناکن چه دکن هف پیمانی چه دکن مهم. هف پیمانی ننو نرایتیه بله بلکه پارلمان کنگرسک سنایک سنات وان تشتا تدکاری دبی چه بکی حزب سیاسی پارتی سیاسی gerek biçin nav ev kongreya niştimaniya anku parlemana tarafgeya ya her tişta ve deklarasyonu wî hebe ke to بله deklarasyon de bi gerek bideyt bi cîhanê ke مهم. em niha hikûmetekî demî heye بله an dewletekî demî heye parlemanekî demî heye nûneratiyakî netewî heye بله te gerek biçî ser masê legel dijminê xwe neyarê xwe anku dostî xwe jî مهم. danistan bikey hevkirin çê bikey gerek bikarî wekî înstitûşinek bivan re axaftin bike newa eger بله tu nikarî wekî înstitûşinekî netewî karê xwe bikey wana jî wekî proxy dinêrin te انها وكل جور اخفتناتا بريز يعني انها اوهف يعني ساغ كي مريه يعني بخو مريما يعني تاكتيفيتنا بود كوما دما bale bale di koma dema بله ev gelek rast e niha jî wisaya tu dibînî çalakiya wan jî tinê ye lê yanî çareser çi tişt e gerek çi bike yanî ez bawerî me niha gelek direng e çunkî tu dizanî Îran û Amerîka dixwazin bi hev re hevkirin çê bikin û بله dixwazin bi hev re yanî dîrokeka nû çê bikin بله newa lê İsraîl nexwaze İsraîl tiştekî راستا dinê dixwaze Îran ji bo İsraîlê re hereşa nizam bi kurmancî çi dibêjin threat newa existential threat e newa اري yanî يعني تهديد يعني وكد في tehdîd e bale tehdîd e مترسيه هبونه تهديد وجودي يعني bale tehdîdê wicudî ye ji bo İsraîlê İsraîl بله nekare hebûna Îranê bi vê rengî bi vê avayî bipejirîne بله gerek ايش çi bikin gerek stratejiyeka nû çê bikin li hember Îranê re çunki Îran niha dixwaze rengê xwe biguhore lê naxwaze بله xwe biguhore بله شقد فيدر بالي دم تخوز از جريداي في اخفتناتا قالك اخفتنها بو دسبيكي جو بلانك اسرائيلي هيا امريكي وكردا يعني كرد ببنى هف بيماني واج بوي إريشك بجاي ليد بيجن أردوغان بخوا كتا سرخة دج برغو تركي أوجي يعني مترسيكا هبونية وجودية لسر تركي جي أجر إيران تيك هري جبول أفلان شكست هتا تتبجي راستيابي حتى كي جارة داي أفلان هبو يعني دکتۆر زارا پلانە بەشداریە کوردان لەوێ پلانە هەڵبەشە ئیسرائیل و ئەمریکادا ئێلمنتە چارەمە أها بله ئێلمنتا چاریە بله ئەنی هەبوونا کوردان لەوێ جەنگێدا هەبوونێکی جەوهەری بوو بله نەهاژی ڕۆڵا کوردستانی جەوهەریە ji بۆ ئیسرائیلێ بله يعني يدون سعار جخورا نابيجي كرد هف قيمانا سروشتيا خوزائيا منا بله لسر أساس دكتورينا بن غوريون يعني بن غوريون دكتوريني بريفيري هي بله لسر بي أساسي أجر وانا بخوازن يعني لحنبرا بان عربيزما يعني بسكنن gerek neteva perîferî bihêz bikin. Niha neteva perîferî ek ji wan Kurd e. كردن Ya eger Kurd راستا انها كرد قال لك بترس
في پەیوەندیە بە ئیسرائیلە گەلێکی لێ مەیزەتکردن چاوا بێت خوێنێ لە کوردستانê çep gelek bihêze hêzê wan gelek xurt e çep jî li cewhera xwe de antîzayonî ye newa wana kultûrek çêkirdin li nav bizûtneweya siyasî ya Kurdistanê ke yanî peywendî û têkilî bi İsraîlê re bi vê ye newa yanî em jî bi vê ye em jî dibêjin bi vê yanî wana hatin İsraîlê stigmatîze kirin bi İsraîlê dibêjin dagîkir bi İsraîlê dibêjin zarokkuş bi İsraîlê dibêjin apartheid her tişta dibêjin wana çi tişta jî nerast e li derbarê İsraîlê re wana tizanî anxiety wan heye dilrawkê wan heye bo peywendî û têkilî legal İsraîlê Kurd gerek serkeve bi ser vê dilrawkeyê vê tirsa ev tirsa dibe nemêne li Kurdistanê yanî niha hem Kurdistan û hem İsraîl herdû ek reng tehdîdê vücudî li ser wan heye kîne wan aktora tehdîdê vücudî ne li ser Kurdistan û İsraîlê pan-Erebîzm e pan-Îranîzm e pan-Türkîzm e terorîzma İslamî ye em dizanin ke terorîzma İslamî jî heye wana her yanî Kurd û İsraîl bi hev re hevbeşin yanî ek pirsê wan heye pirsê wan her du pirsa tehdîdê vücudî ye tehdîdê vücudî aktorê tehdîdê vücudî jî ya her du a ekin ji ber vî ev tişt İsraîl û Kurdistanê kiriye be du neteva yanî çawa bêjim duane em dibêjin duane yanî twins newa du netewê cêwî ne em bê cêwî cêvî du neteva cêvî em ê gerek bizanîn yanî çi çarenûsa me eger hebe çarenûsa me bi İsraîl re İsraîl bimêne em jî hebin İsraîl nebe em jî nebin İsraîl bihêz be em jî bihêzin İsraîl bihêz nebe em jî nebihêzin yanî gerek ev tişta ev stratejîk e yanî xwendina stratejîk e ke em ê gerek bizanîn dynamîka rojhilatê nawerastê çi tiştin kîjan dînamîsmên çarenûsa me diguhorin دکتۆر برێزمانی tu xwe dir û nasî yani ev yani xwendina te ye ew yani ew backgrounda îslama siyasî çepbûn çepîtiya Kurda wextekî dirêj ev hemû jî ew raya gelêriya giştî hemû jî ev tişê tenha te gotî dikevine bin wê sîwana pan-Erebîzm pan-Türkîzm û pan-Îran-Farsîzm Kurd çawa karin ji vê qûnaxê derbas bin bibne wek tenha te gotî pragmatîk yanî peywendiyê li gel siyasetê û peywendiyên navdewletî bikin weka pirseka hebûnê vücudî ye yanî çawa Kurd çawa karibin vêna derbas bikin çar tişt ji bo me Kurda pêwîst e em bixwazin yanî guhertin çê bikin ek epistemolojî merifeya siyasî me gelek pêwîst e em gerek eqla siyasî û dewletî ji xwe re çê bikin merifeyê wê ji me re pêwîst e em ê gerek ev institutionalîze bikin yanî ji vî re muessesat çê bikin di dûa dîskorsa yanî tu nika yanî tu gerek dîskorsek ji te re hebe ev dîskors ne li hember berjewendî û asayişa netewîya İsraîl û Amerîkayê be çunkî destkefta te her tiştek bixwazî tu gerek li serkeftinê wan re
بخوازی یعنی سەرکەفتنێ وان تل لە سەرکەفتنێ وان دە شەریک بی دەستکەفتێتە هەیە بله تن نەشەریک بی دەستکەفتەتن نابێ ji ber vî dîskors jî gelek giring e yê çara استراتیژیە هەیە te gerek stratejiya te li ser esasê berjewendî û asayişî netewî ya İsraîlê li dereceya ekê çêbe paşa li ser esasa berjewendî û asayişa netewî ya Amerîkayê çêbe. Yê çarem te gerek ji bo vê sê tişta damezrawe sazî bike yani institutionalize yani müessese sazî bike. مؤسسة دزگاه و مؤسسات آوا بگی بله Dezgah û müessesat ava bike. Wan dezgah û müessesat çine? Me got çend tişt ji te re pêwîst e. Ek ji wan kongreya nîştimanî ye. Gerek em kongreya nîştimanî çêbikin. بله Ji bo kongreya nîştimanî to gerek qanûn jî hebe, destûr jî hebe. بله Ji ber vî destûra Komara Kurdistanê gelek pêdiviye. Newe paşê ti gerek nawenda biryarê xwe nawenda biryar ti bikarî biryar çêbikî. بله Eger tu bixwazî biryar çêbikî ev jî kî çê dike? Hikûmetekî demî çê dike. Ti kongres eger ya parleman çêbikît hikûmeta te pêdeviye ke biryar çêbike erteşekî nîştimanî çêbike welê nebe ke her kesê paramîlîteriyê xwe hebe milîşiya xwe hebe gerîlaya pêşmergeyê xwe hebe her ek ji wan jî ji bo dîskorsekî kar dikin Belê. ne ji bo Kurdistanê وای ev gerek nebe nemîne ابنا تفينا يعني زحمت نابيني دروشا كردي ده دوي جدابوني قلت انها بحث كر ديسكورسي واني هالوستا واي سياسي ايديولوجي حمو عليفا جدايا كرد كارن يعني درفت هي جوار قلت تشتكي هالو آفا بكن بنريناتا Bale du jê derê gelek pir giring hene ki dikarin yani guşar çêbikin li ser hêzên siyasî ya Kurdistanê ke ev shift paradigm shift û dîskors shift bikin. Ek ji wan aktora navxwayî ya aktora yani helkê me yên Kurdistanê cemawerê Kurdistanê dikarin ev wana hêza sereke xelkê Kurdistanî ye newe بله yani ev jê dera serekiya niha Kurdistan yani xelka Kurdistan cemawerê Kurdistanê piştî şerê sî-û-neh roja çi umêdê wan ji wan partiyê siyasî nemaye. Eger wan partiyê siyasî şer'iyet bixwazin gerek ev werçerxan çêbikin paradigm shift çêbikin dîskors shift çêbikin aktorê dudoya jî aktora derekî ne yani tu bixwazî yani ber yani dynamîka ki li rojhelata navîn çarenûsa siyasî ya her kesî re her neteva her dewletê çê dikin wan dynamîk niha dynamîka internasyonala wan İsraîl û Amerîka ye بله wan dynamîk dikarin wekî aktora guhortina li Kurdistanê jî kar bikin. Li ez ne bawerî me Amerîka dixwaze vê tişta bike lê ez bawerî me ke İsraîl dixwaze ev tişt bike. Ji ber vî eger hizbên me yên partiya me yên siyasî ya Kurdistanê bixwazin yani hûnayetiya wan ontolojiya wan eksistensê wan hebe gerek wan dynamîka bûna wan dynamîka qebûl bikin recognize bikin li ser vê esasê li ser vê esasê lê ez bawerî me ke wan jî ev aktoran jî dixwazin ev guhortina çêbibe li Kurdistanê. بله برز براستي مجار قلك برفرها وقلك يعني خالين جرينج مان ما نكاري بودفي خلاكي دا نفس ساعتي دا بهفرة
شروا بكن از براستی از گلکی کیف خوشم ل دپیشروژی دا امی خلک کدی انت خوازن تبه میوانه پودکاستی gelek او spas. دستورك ونویساند بو هایم جهاز بو دستور کماری کردستان امی سروینا بهرگلی باخفن وهن مجارن دیجی ما بو امی بهفرا السر باخفن از گلکی کیف خوشم گوتیرو میوانیم به برز Ser مانی çawa. افرین وان شاء الله خلك كدي ام يقولوا ديسا بهفرا تبكن ميفاني خو ساعات خوش قلكي شبو بشتر Gelek بوناتا spas تراشی دکتر زارا از جی gelek کیف خوش بوم. هر سباس بجید. او سباس ونجي بينران وتم شو بينرن بودكاستات كردي حتى خلك كانوا بين خير وخشيه دا ساعتها وخش